Rêxistina Dîmeşq ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriyê nûçeya koçbarkirina Hacî Hemo belav kir. Duh Rêxistina Dîmeşq ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriyê di daxuyaniyekê de nûçeya koçbarkirina Hacî Hemo endamê Encûmena Xwecihî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye li nexweşxaneya El Basê li Şamê ragihand. Di daxuyaniyê de hat ku Hacî Hemo ji dayikbûyê sala 1972 an e li navçeya 40 Axa ji dayik bûye. Rêxistina Dîmeşq ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye ji Xwedayê Dilovan xwest ku Hacî Hemo bi dilovaniya xwe şad bike û sebr û aramiyê bide kes û kar û hevalên wî.